Em hêviyê Şêx Qasim dikin û vî cihê miqedes û vî cihê pîroz û dua gelek cankû camêra li vê derê qebilîne û gelek hêvî me anîne û gelek ji îş û jana û mirinê xelas kirîne û gelek ji hefs û zêndana xelas kirîne. Em jî wê hêviyê wê duayê ji vê qubê dikin em ev însan û Ê em li ser navê gelek însana hatîne. Em li ser navê Êzidiya temame hatîne. Hecê xwe Êzidî bihênê xwe Êzidî hesab ke em li ser navê wan hatîne. Em hêvî û dîlek ji van dergih û dîwana dikin. Ji vî cihê miqedis Şêbil Qasim dikin. Ji Xudanê Zerwa Koçek dikin. Ji Qûlê Reş dikin. Bi serokatî ve çê û serokatî ji van heps û zêndana, ji vê zehmetiyê, ji vê zoriyê xelas bike. Em jî dibêjin gelek zehmet Wan hevalê fikrê serok gelek zehmet li ber Şingal de dî. Heqê wan jî di me heye. Miletê Êzidî kî însanî qencekê pê bike heta dinya heye jî heta zarokê di wan jî heyne wesê dikin bêjin qenciya vî însanî ji bîra nekin. Ne em qenciyê ji bîra dikin ne em xerabiya mezin ji bîra dikin. Em karin tiştekî derbas bikin bes şixula mezin em derbas nakin. Em jî hêvî û Rebbil hêvî û rica ji Rebbil Alemîn dikin û ji van derguh û dîwana dikin çi însanê di heps û zêndana de bê bela sûc bela sebeb li ser his bike deriyekî xêrê li hema veke xayîn û xwefiroşan netêbê. Însanê xayîn û xwefiroş me ew negotibê însanê bêsûc û sebeb hatiye girtin deriyekî xêrê li hema veke. Em îro Meclisa Xweser, Desteya Rêveber, Heya Oldara, Heya Eşaîrê Şingalê em li vî erdê pîroz em civiyane em hatîne hawara xwe bigihîne Şêbil Qasim heke li serokê me bi rehm bigere û ji vê tengê derêxe. Û xayîna weke dayxoxê gotî xayîna xwefiroşa bişkêne û pêş de nede. Me jî weke gelê Êzidî heke em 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 ne hesê jiyanê nakin. Em hesê jiyanê kin jiyanê dikin bes me jiyan û heyatê serokê xwe re divê. Û serketin ji gelê me re. Weke miletê Êzidî oldar hatin wan hêvî û duayê xwe bi cîh anîn. Hinek jin hatin ser navê miletê Êzidî. Miletê Êzidî çi yek bê, çi sed bê, çi hezar bê. Her duayên me hêviyên me yek in. Me dua ji serokatî re kirin, me got qenciya wî bi rastî bi ser me ketibû. Sisê heyva heşt şagirtê wî me vehatin. Ji qetil'amê, ji kuştinê, ji mirinê em xelas kirin. Miletê me fikrê wî hilgirt. Miletê me bindestîtê qebûl nake. Zane bûye. Miletê Êzidî ji xwe yî zane bû, siyaset nizanîn. Siyaseta wan a kêm bû bi rastî. Heka yekî mesela tişti gotbayê tê behweriya wan hebû. Di xwedan behwerî bû. Niha em bi rastî em zanin siyaset çi ye. Em zanin fen çi ne, em zanin lehf çi ne. Em zanin kî ji me re dişuxulê kî ne ji me re dişuxulê. Em vî tiştî me ev tişt hemû fêhm kiriye. Em jî hêviyê ji xwedanê vê qovê dikin û şêşimsê dikin û ji xwedanê dayî zerwa koçek dikin bi serokatî ve çê û deriyekî xêrê lê veke û ji wan heps û zêndana xelas bike, ji bindestî tê xelas bike. Serokatî tiştek nekiriye. Ne malê yekî talan kiriye, ne telba dewleta yekî kiriye, ne zarokê yekî girtîne, ne yekirî heps û zêndana, ne tiştekî kêm serokatî nekiriye. Vêca ev dewlet rehîs ji fikrê wî tirsin. Zan fikrê wî wela heta dinya heye jî serokatî li wê derê bê fikrê wî nabe tune. Fikrê wî dewletê eyn ew dewletê qebûl nakin. Ha Tirkiye qebûl nake. Fikrê serok qebûl nake ev meylûna li Tirkiya de ne. Li heps û zêndana de ne. Ev fikir nabê tune. Ev fikir bûye behr. Behr e. Yek nikarê behrê biçikînî. Em vî tiştî dibêjin. Bi xêr hatina vanê însanê di van dera dikin û Rebbil Alemîn ked û zehmeta van însana bi tune nebe û rehmekê ji şehîdên me bike û heqê me bibe, heqê fermanên me bibe, heqê vanên me di heps û zêndana de bibe.